Em dikarin te nas bikin? Ha? Navê te bi xêr? Navê min Remziya. Dayika Remziye. Niha me te li cem heywanan girt, te wa didoşî ne? Rojê çend cara didoşî? Du cara. Du cara. Serê sibê û nîvro an nîvro û êvarê? Serê sibê û êvarê. Erê lê niha nîvro ye? Nîvrokî nîvrokî û êvarê. Nîvro û êvarê. Erê ev mêşin tev çiqas şîr ji wan dertê? Wele satilkê ye du satil e. Yanî ev yê çend heba ye? Wele vana ya. Yê teva ye? Ne giş ninin. Hikî hene stewrin, hikî hene avisin, hikî hene kavirin. Erê niha em bêjin qoveyek û nîv ji vê ya derketiye li gor yê mast wî hesabî. Ev hêjayî wê tebê ye? He. Yanî tu dikî mast ne wisa? Erê ez dikim mast dikim penîr. Erê. He ji bo penîr hêja ye. Erê. Wele. Niha we we wan ew jî kiriye çi dibêjin qusandiye. Erê. Ev ev demsal tên qusandin. Erê erê salî carkî. Erê. Ji bo çi têne qusandin? Wele me karî li bo wan xurt bibin. Erê. Yanî wan xurt. Porê me re heveka dibe. Wek însan tu dibêjî em bifikirin. Dema tên qusandin xurt dibin. Erê erê. Baş e. Di hêla şekil de jî xweşik dibin tu rastiyê bixwazî. Erê erê wele rind dibin. Erê. Û van berdidin ku dê li ku diçin diçêrin? Çolê qirac miraca digerin. Li derdorê digerin. Ciyê ku biçêrin hene erdê çandinî. Qirac wele başqe diçikî tune. Erê. Niha wekî din hûn jî diçine ber wan an tenê hûn li vê de. Ber wan keskî nar. Em derin ber wan. Zarok naçin qey? Ê ew jî derin çawa? Derin em jî derin. Tev de em derin. Ê baş e. Êvara jî hûn dixine hindir? Ew em dikin vir. Li gor we hûn yê mezin bistînin ji vayê piçûk ne çêtir e an? Ka yê mezin jî hene yê piçûk jî hene. Çêlkê wan jî hene ha. Xwedîkirina kîjan e zehmet e? Wele tev zor in. Her du jî. Wele. De gerek giş zade merû êm dide wan, merû deri ber wan, merû îlaca li wan dike, eyne mehf dibin. Ne wele. Li gor wê nêzîkatiya wan ji we re çawa ye? Wele zor e. Ne wele. Ew jî nasekinin. Qasa din niha bû. Em wan bona mesrefa ke em dixwin ev yay. Wekî dinê me ew tune karek tune lê zirara wî jî tune. Ê baş e dayê em jî te zêde ji karê te negirin em spas dikin ji te re dibêjin qewet be ji te re. Xwedê ji we razî be. Xwedê gedê we bêle hûn jî her hebin. Sax be bi xatirî te. Temaşevanên hêja niha me hatine ber marketeka li gund em ê pêşî dayikê nas bikin û derbarê vê dikanê de çend pirsa jê bipirsin. Dayê merheba. Merheba ser çavan. Navê te bi xêr? Nazan. Dayika Nazan, niha em wisa digeriyan em rastî dikanê hatin yan di xaniyê xwe de we dikan vekiriye we bawer ke zû de jî vekiriye ne wisa? Erê we bû şeş heft sal heşt sal. Erê ji boyaxa li serê we nivsandî diyar e tev terikiye çûye. Erê baranê lê kirî çiye. Erê çawa li gund hebûna dikanekî tiştek çawa ye hêstek çawa ye? Erê wele dikan pir in şeş heft heb in. Dikan pir in. Niha li vî gundî şeş heft dikan hene. Wey wey. Qeperek hene. Erê pir in. Erê. Niha li gund hûn çi difiroşin dikanekî de? Dikaneka gund de çi tê firotin? Wele hema van tiştê gedan in wa li ber te nin. Ê malê nin, ê gedan in. Tu çi dixwazî? Tê qola û biskirvîtê. Qola û biskivît. Ê baş e. Baş e ka em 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 siparîşayî biqedînin. Baş e dayê. Niha çend zarokê te hene? Zarokim yek jî linda mana tinin gi çûnin bajêr. Tu apo tenê mane li vê dê. Çawa hûn bi hev dikin? Erê erê çima bi hev nakin. Rêvebiriya rêvebirina dikanê destê te de yan destê apo de? Wele pirî wê ez im apo nine pir. Wê demê divê hûn bi hev bikin gotin ya te be. Erê apo dere çolê zerzewa datîne. Belîcan û firing û îsot û tişta datîne. Erê tu jî li ber dikanê dimînî. Ê baş e. Navê te bi xêr? Asef. Apê Asef, niha tu ji xwe li ber siya vê dikanê rûniştî. Dikan ya te ye ez bawer im. Belê. Erê. Em pêşî ji karine xwe dest pê bikin. Kar çawa dimeşe? Baş e, normal e dimeşe way. Erê. Niha me li jor jî pirs kir, em ji te jî pirs bikin. Li gund herî zêde çi diçe? Wek dikandarekî çi tê firotin li gund? Wala tiştê sebiya tê firotanê yani çîkolata û tiştê ewa sebiyan dondurme ye ewa tişta tê firotanê tiştê mezin tune. Erê baş e. Tu li vî gundî hatî dinyayê? Belê belê. Dema simaqî tê gotin çi tê bîra te? Simaqî berê de gundekî mezin e mesela. Alana wî fire berê de û berê bîşê çem dixebitîn. Qawûn û qarpûz menşûr bira hebûye Simaqiyê. Wana yetişmişti. Ew jî ocax kete devê çem ew jî rabû. Yani milet ana şu anda mexdûr durumunda ya. Wî wextê ku we digot navdar bû petîx û zebeş erê. Salê çiqas mehsûl jê derdiket? Salê mehsûl ewê çaxê texmîna min diha wê ku milyonkî ji wê peyda dibû. Milyonkî ji bira 6 sal berî ha. Milyonkî wê çaxê îro beramberê 100 milyarî bû. Roj bi roj kêm bû niha erê. Niha tükenmiş bû. Niha hûn çi dikin li gund? Li gund wela ewa îş tune yanî her kes û gora va îş miş mücadele dike. Ewa îşê ew ku dewamî bike tune. Genç ek îş hebe derdikeve derve ji xwe der xebatê. Niha gundê we qederekî kevn e jî. Pir kevn e. Yanî gundê eskî tarî ye îro nine gundekî mezin e. Xaniyê we jî bi heriyê hatine honandin. Belê herî ana giş çûn. Çawa hîna derdora xwe dinêrin tev nîvî nîvî bi herî ne. Erê gelekî wî jî xirab bûnin yanî kêm manin ha. Ji daha yek maye. Li gorî te ew xaniyê bi herî hatî çêkirin jî îro bi betonê tên çêkirin ne çêtir in? Çêtir e. Saxlixlî ye yana herî ji betonê saxlemtir e. Erê havîna hênik e zivistana germ e. Zivistana jî germ e. Klîmayeke xwezayî ye meriv dikare wê bêje. Nexweşî jê çê nedibû. Îro bûyî klîma nexweşî jî çêdibe. Dolab derketî ava bûzê nexweşî jê çêdibe. Zemanê kem giyanê nexweşî tune bû. Îro giş doğal nine ha. Tiştekî xwezayî nemaye. Roj bi roj her tişt dibe çêkirî êdî. Giş bûyî sunî. Niha di vê germê de me te li derva dît tu ji ku têyî bi ku ve diçî? Hatime avê. Avê? Di xanî de av tune ye? Mala me de heye ava xwarinê tune. Ava xwarinê ev bîr e hûn jê dikişînin çi ye mesela wê çi ye? Me jî kaniye ji wir de tê, ji wir de tê vire viya xwarinê a me ew ê. Erê hûn ji wê de dikişînin. Erê ê baş e. Mal dûr e? Na mala mal ya dûr. Paş vê malê. Erê tu rojê çend cara têyî ser vê kaniyê diçî? Dûrkî dûrkî carkî du tilma dim. Hew ji bo vexwarinê. Erê em du heb nage. Hûn du heb rojê du tilûma vedixwin. Erê nana yanî ji her tiştî re ji nan re ji şîvê re ji ewê re em ji vir dibin. Erê ê baş e. Niha tu apo bi hev re dijîn? Erê apo ez û apo man. Erê çawa navbera we çawa hûn bi her du bi hev dikarin? Navbena me em me îdere bi zor îdere dibin. Bi dehdanê dimeşe. Kal û pîr bi hev dikin. Bi hev nakin. Cira kî ji we nexweş e? Çi? Cir yanî tebîet dibêjin çi dibêjin? Herhalde ez im. Wî ew deng nake ê min jî ez jî tişt ew dikim û em nake serê. Nexwe em pirsek din bikin. Apo zeîf an qelew e? Apo nexweş e tansiyona yê yî. Xwedê silametê bişîne. Baş e dayê. Hadise îja ez jî dim qey carna tartişmiş dibin. Jiyana te li vî gundî çawa derbas bû? Wele jiyana me, me, me wer zehmet xwar, me wer îş kir, deheya me titûn jî daniye, min û mêrik. Gedê me dixwendin. We li vê xwarê li ber avê diçand? Erê ber avê. Hîn jî heya îsa ji da tansiyona jî nikare ere ber avê. Îja mal, ev mala diyar mala xwişka man e, em îja zebze datînin. Firing biringa tişta datînin. Dîsa. Tu ji gundê Simaqî hez dikî? Çawa hez nakim. Gundê min e, gundê bav û kalê me ye. Tu dibêjî ji ber ku ew ew bi xweş e. Dayê dibêje çi? Ditirse divê rizmê min cî bike. Temaşe me nêje dayikek extiyar li paş e. Berê qemera li me ye ji paş ve dibê resmê min nekişînin. Baş e dayê em sipas dikin ji te re. Niha çendek gazindên Dayika Zelîxa hene. Ji ber ku ji bo extiyaran kesên emrê wan ser 65 derketina derve qedexe ye, gazincên wê heye. Dixwaze biçe bajarê Amedê lê nikare. Niha ji vê dê dema em li pêş dinêrin bi qasî 50 kîlometre ya 50 tune be jî 40 kîlometre pêştir bajarê Amedê xuya dike. Dayika Zelîxa jî dixwaze biçe lê nikare. Niha li ser vê pêşî em ê jê bipirsin bê ka çi dibêje û dû re em ê hinekî sohbeta xwe berfireh bikin. Dayê dîsa merheba. Merheba. Niha tu eva bû sê meh nikarî derkevî derva, nikarî biçî bajêr. Wele ez qaylim herim çixra soxra tişta. Na na ji bo derva ez dibêjim. Te got ez dixwazim biçim bajêr nikarim. Wele biçim bajêr batam vê ewa tê ate boz dihate bê min nedibû em ji xwe re diketinê em diçûn. Niha tu nikarî biçî. Ka donmîş henin divê yasax e ji pîra re yasax e ha. Erê. Ê tu tu çi dibêjî ji vê rewşê re? Ez bêm ya Rebî dinya sal bibe, vê êşa dehf bibe, em ji xwe serbest em heya karin herin bajêr û bên. Dayika Zelîxa tu biçî bajêr tê çi bikî? Yanî xweziya pîra ew e li gund dibin yan tu dixwazî herî bajêr tê herî bajêr çi îşî bikî? Ez mala xwe nebim bajêr. Ez xwe herim suxra bibînim. Wana kontor di ewa min de tunin. Yanî tu ji bo kontora li telefona xwe bar kî tê herî bajêr. Wele ez ji bona kontora otobus tê ber camiya Wiyalî em ji xwe re derim kontora dikim îşê xwe dibînim her tiştî ji xwe re dikirim û tînim. Erê. Ê ma di vê pêvajoyê de kesekî va tiştê tu dibêjî bikin tune ne, gede tune in, zarok tune in. Hene wele, wele. Ê tu bo ewle nabî. Hene wele bi perajî didim wan, bi wan em lecî dibim. Ê ez derim ê tiştê dilê min bixwaze dikana de ez xwe re tînim. Erê. Tu dibêjî tiştê ku dilê min herê de ez çêtir hildibijêrim. Erê. Ê wele tiştên nav gund mirîş tên, ze Mêza xiyar tên, firing tên, zebeş tên, petêx tên, êşte rabêm zebze her tişt tên. Îja em ji xwe dikirin, em ji berê de derib bajêr û suxrê xwe dibînin û em tên. Qasa din neviyan digo bi me ewle nabe perê xwe nade me ji ber wê ew bi xwe diçe. Tu ji bo vê çi dibêjî? Na na wele didim wan jî Û mêze yekê mal bajêr ana têlefonê min kira, min ê gota law ji min re kontor re bişîn ez perê te bidim te. Vana nar bajêr biliyê xanî bûnin. Niha em diçin û tên, em tên ser kontora qey tu zehf telefonê xeber didî. Ê hûn ez çi bibim çi ji hûn lay min lay. Bo tu zehf telefonê xeber didî herhalde. Erê lê bi zaroka re xeber didim, bi ê derve re Îzmîriyê re. xeber didim. Nexwe nexwe çawa xuya dike ev çend kêliyên me hatine me xeberdana te telefonê sekinandiye. Berê temaşevanên hêja, dema zebeşê Amedê tê gotin li ber çavê me hemû zebeşên mezin xuya dikin. Niha tovê zebeşê Amedê jî ji gundê Simaqê hatiye. Belê, wekî hûn jî dibînin em îro li navenda ciyê zebeşê Amedê ne, li gundê Simaqê ne. Niha bi Apo û kekê Mehmeelî re Me civatek kom kiriye û em ê li ser zebeşê ku bingeha wî ji gundê Simaqê dertê, zebeşê Amedê biaxivin. Apo merheba, ka pêşî xwe bi me bide naskirin. Ser çavê min e. Ez Qoralî Mihemed im, Simaqiyê, merkeza Baxliyê. Me berê em bostançî bû. Me qawun qarpûzê Diyarbekir giş aydê me bû. Me dibirin, me bi heywana dibirin. Sê saet çar saet em bi şev di rê de diçûn. Me ê barê xwe bifirota, piştî wî em ê bata dîsa ser bostanê xwe. Belê. Niha kekê Mehme Elî, ez ji te pirs dikim, pêvajoya çandina vî zebeşî çawa dest pê dike? Başlangîca wî em ewilî çala vedikin. Wata piştî me çî lê xist em qûm em qoxê û zibil didinê piştî wî dibê em cer dibê sîlmîşkirin. Em sîlmîş dikin duwarê de çelkî vedikin em qûmê û qoxê berdidinê tevê zibil. En sona wî tema en sona paşîn em tek orta çelê tenê vedidin em tek berdin derê wê çelê eger bostan tam xwe girt ha terhekê terheka xwe girt em îca bostana dûz dikin. Em sewê çarê lev du dûst dikin, eger ji bo mirov rehet kar bine vira re were. Niha li gund dibêjin esas zebeşê ku jê re dibên zebeşê Amedê ye, zebeşê Simaqê ye. Erê. Çi ye ev mesele çi ye? Simaqiya îcata wî bi wî ev vî mesleka simaqiya dikire. Xeynî simaqiya kesê nedikire. Piştî wî van gundê çewra me panzdeh 20 çehl ji bona xwarina xwe da danî. Ê me, me pir da danî. Meriv vebû hezar çehl da tîne. 400, 500, 600, 700 her yek gore qeweta xwe. Îja em bi dewara bû wê çaxê. Mesela qatira te tune ba, te nikaribû bostan daniya. Îja meriv jî hebû sê çar qatirî bû, meriv hebû yek bû, meriv hebû du du bû, si sê bû. Nîvê şevê em ê raba saet sê saet çar saet em diçûn Diyarbekir. Li vira hundirê gund sê saet e. Feqet diyê derve çar saet, çar saet û nîv em bi rê de diçûn bi şev. Me yê barê xwe bibira ji beqal re daniya, beqalê bata me yê biweznanda, me yê perê xwe bigirta em ê dîsa vegeriya bata ser bostan. Ê wexta me ewa bû. Îcar wekî ana ana kamyon derketine, motor derketine, pîqab derketinin bi wî awayî dibe. Bostan jî xilas bû. Kes dey devê çem da nayne. Em bostan qediya çewlîg mewlîg a datînin. Lê niha hîna jî navê wî heye, navê Zebeş heye. Erê, kekê Mehme Elî li te dîsa bizîvirim. Niha we got em çape dikin, dixepêrin, kedeka baş didin. Ez ewkê dixwazim pirs bikim li vê dê. Niha zebeşê Rihayê jî hene, yê Edenê jî hene. Tiştek ku vî zebeşê vê herêmê ji wan cuda dike çi ye? Wan dera nedigan vê re. Anê wan ji vê re girtin. Ê me jî ez got sirme, zebeş ji sirme. Îya mesela ji bo wê festîvalê eg wexta derdiketin, mesela zebeşa wan mezin bûn, hîna kal bûn. Hîna hundirî sor nebûbûn. Ew ya wan terhê dorek diçinîn, eger lemê giş quweta xwe dan wê zebeşê tenê, date 40 kîlo, 45 kîlo, 50 kîlo heta 60 kîlo jî diçûn. Ew ya wî disekinîn heta kî festîvalê dewam dikirin. Yanî heya dibû 60 kîlo ew zebeş disekinîn di nav erd de. Disekinîn. Yanî lê miqate bûn. Dinexaftin, eger ji bo tav lê nexîne, tişkî nebe, tev negere. Ciyê xwe dadanî ber ser, yataxa yataxa xwe bera radixist eger bo keskî qarmîş nebe, tişkî nebe. Lê novet digirtin. Piştî ku me ew zebeş jê ji şitil kir, divê di çiqas wext de em bixwin ji bo ku xira nebe? Ev ya qole qolê xira nabe çimkî binî wî beslemîş dikin. Çê dikin eger ji bo tev negere. Baş e. Niha Apê Miheme ez pirseka dawî bikim. Ev niha ne wextê zebeş e ku em lê binêrin. Kengê tê çandin? Tam bisele ew Temûz, tebax heftê tebaxê, pêncê tebaxê heta dehê tebaxê. Hingê çêdibe? Wê çaxê çêdibe em dibin dey. Kengê tê çandin? Kengê sîsik tê çandin? Anha tê çandin. Ana ev mey. Gulan nine? Temam ana diçinî. Ana ana tu bata berê ba te mêr kîlvê ra nedidî. Gil devê kemik giş kolan dikirin, kîlê xwe davêtin fîdayê xwe yanî fîdan û lê dixiste heta ki temam biba. Gundê me em baxliyê Sûrê nin, Diyarbekir. Û havîn payîza em nîşk diçinin dazon, genim dazon, nîşk dazon, noka dazon. Û ana tê vê wextê îca em dora bîçera bîçera dikin. Devê çem Diyarbekir jî Dîcle. Niha niha wextê bîçera hatiye qey te got bîçer? Wexta bîçera wexta cehay. Nîş çinîn way ana dest bi ceha dikin, ce diçinin, perçeyek di perçe di gunda çinîn zî. Zê sûnda em xwe bera Dîcle kenariyê didin, çemê Diyarbekir. Niha di gund de çiqas mal hene? Gund qederekî mezin xuya dike. Di gund de 160 mal heye. Kes bi çiftçilixê, bi îşçilixa diçin aliyê Anadoluyê dişuxulin. Hinek jî çiftçilixê dikin. Yekê ne jî bostan datînin devê çem. A bi vî awayî îdara xwe dikin. Erê. Bostan çi diçînin? Ev bostanê tu dibêjî? Bostan bona hinek bona îhtaca mala xwe firingî, îsot, berîcan dazon. Yekî hinek jî bona tîcaretî îsotê zêde dazon. Hîkî hinek jî ji beşa bona him hazirlixa festîvalê dikin. Wekî dinê jî dibi Diyarbekir difiroşin. Qawina jî aynî wî awayî qawina jî dazon li ser riya hulek datînin li hulka da difiroşin. Niha tiştek din. We got zebeş diçînin. Zebeşê Amedê di vê hêlê de pir navdar e. Ya ew zebeşên mezin ku yanî nizanim qemera dibîne ev qas mezin ew hîna çêdibin. Em zêde rastî wan nayên. Eynî zebeş a diyar a gundê Simaqî ye. Yanî tuxumê ser 150 200 sal berê de em datînin. 57 kîlo zebeş min bi destê xwe nav terla de muwezilandî. Yek zebeş 57 kîlo. 57 kîlo muwezilandî. Welehî baş e. Yani kîjan salê? Welleh sal gelek gelek pêş de bûn. Çima êdî ew zebeşê ewqas mezin çênabin? Ew zebeş artıq baraz di ser me re baraz çêbû. Wan baraza pêşiya avê girtin. Bendava li Dîcleyê. Dîcleyê. Bendava Dîcleyê baraz çêbû. Av girtin, av pêşiyê birîn ya. Çaxa birîn bütün qûma Diyarbekir derket meydanê. Derket meydanê mutehîd zengîn bûn. Pere dan dewletê û wê qûmê tasûmîş biri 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 ew çaqil nema qûm ocaxî qurmîş kirin. Ana em axa resa da zûr ew axa resa nayê. Yanî ew mîneralên nava axê de tev yek bi yek jê hatin kişandin, axa xurî ma, ji ber wê jî qîmetê berê nema, em dikarin vê bêjin. Yanî ana sala çûnê jî 47 kîlo dîsa zebeş topraxa Simaqê de Erimlî Simaqê de min birî 47 kîlo jî dîsa wezlandiya girtin.